Rastî Cinêva siya em dixwazin berdewam ji Cinêva yekê û didwar û çareserî ji qediya Sûrî bi tevayî û a Kurdî bi taybetî. Wek miletê Kurd em dibînin vê carê qediya Kurdî li ser masa Cinêva siya bê îdrackirin û bê şorove û heqê mafê Kurda bê çareserkirin, heqek ji wan re bê danîn. Ji ber vî miletî gelek siyasetê şofînî bi heqê wî hatin sendin û gelek zilm û zor lê hat kirin. Cinefa siya îro ro weke ez dibînim cuda ye ji cinefa yekê û duduwa. Ji ber taybetmendiyek wê hebe, ji ber muarada gelê Kurd tê di bajar bûne. Ez dibêjim gelek mafê me bi şûrî bi şekil am çareser bibe û bi taybetî ez dixwazim îro ro Cinefa siya bi çavekî li miletê Kurd binere bi sedê sala bi zilmê dimayî zilm û zorî dîtine. Dixwazin ino hunerê me yê Kurdî tê di beşdar û em dixwazin ino mafê miletê Kurd tê di bicî bê û wayê ji xwe çavê vê alemê gişî li vê îtîlafa haneyî û ev îtîlaf jî hunerê me yê Kurdî tê di xurtin û em dixwazin Eno gelekî û bi xurtbûnek xurtbûn li ser vê cinê vê cinêfê bi re kesî qediya kurdî bicî bê. Ya min vê mutemer cinêf heye eno kurdê me xweşik kurma vê me vê dekê bimesirîne û heqê kurda bigî hev. Em bi hêvî ne bigê sîxetekê baş Ji bo qediya Kurda û ji bo çareserîkê ji me Kurda re bike. Wek Cinêfa ewil û a didwa tiştek pêk nehat. Em bi hêvî ne pêk bê evaya jî û wek mutemeratê duwelî tê lidarxistin. Qediya me Kurda bi sedê sala hatiye xuyanîkirin lê derfet ji Kurda re nehatiye bigihên helekê tişkî ji xwe re bikin. Em ke Kurd em dixwazin em helekê xwe bi xwe ji hev dûr bibînin berî gişî. Dûr e em ê qediya xwe Kurdî em ê bidin xuyanîkirin û bi xwe hatiye xuyanîkirin ji her miletî û ji her dewletê alemê re qediya me Kurdî hatiye xuyanîkirin. Em dixwazin em hedefek me jî heye em Kurd berî gişî em Yekbûnek me Kurda çê bibe û qediyamê Kurdî li her alemê xuyanî bibe, li her dewletê xuyanî bibe bi rengekî aştiyane û bi rengekî helek jêr bê danî.